Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelek birayên bi rûmet, ey kesê ku guhdarî vê pirtûka hinê dixwazin bikin, ev demeke me navber dabî vê dê, em dîsa dest pê dikin. Em gihabûn beşa sih û pêncê dersa 66ê. Dersa 68ê. Malûm ev mijar dewam dikit. Mem bi dilê xwe re xîtaba ku di dilê xwe re taxive wê xîtabê didomîne. Û mijar jî malûm li ser vî bingehî, vî binaxeyî rêve diçit. Şêxê Xanî bi vî şeklî tîne ziman, dibêje, Her çendî tu çûyî ber derê dûst, lê dûst li nik min e li wî pûst. An nexwe li wê pûst. Qedda te xebandî tu bû te dare. Zulfa tu cefandî ev qinar e. Cezba tu revayî can li bal e. Sirra tu vedayî ew xumal e. Bawer te neê li zilf û xalan, malî mede hinduyan bi talan. Bi rastî jî ev mebhes, ev mijar, mijarekî kûr e. Mijara ehlê tesewufê ye. Hindî mutesewuf hene, ana xwe şairên klasîk em dibêjîn hene, vê mijarê bi vî rengî, bi vî awayî dinirxînin. Ew jî ev e, eşqek mecazî heye û vînik û eşqek jî heqîqî heye, bi rastî heye. Li vê dê de jî malûm e ev camêrê hene, ev seydaya hêja vê vê dişixulîne. Dibêje, Her çendî tu çûyî bar derê dost, ey dil! Tu çûyî cem dost. Te xwe goya tu çûyî cem dostê xwe, tu çûyî cem mehbûba xwe, tu çûyî cem hijêkiriya xwe. Lê dost li nek min e, li vê post. Ew dost li cem min e, ew dostê heqîqî li cem min e. Li wê dê sadece post heye. Sadece ten heye, qalibek vale heye li wê dê. Ew qalikê vale ye tu pey ketî. Dostê bi rastî li cem min e. Qedda te hebandî bû te dar e, ew qed qed bejn e. Ew bejn û bala tu dihebînî, ew dar e. Weke heç ku tu fekî ji xwe re dar kî. Tu fekî darê ka tu çi dibînî, darek bejna darê bilind e û heger selwî ye û heger spîndar e û heger dara bîye û meqsed dar e. Ew bejna tu wek darê ye. Zilfa tu cefandî an nexwe zulfa tu civandî ew qinar e. Ew zilfa tu pay ketî, ew zilfa Hebîbê, ew biska Hebîbê ya ku tu pay ketî û ku tu civandî yanî tu ji xwe re tewandî, tu tu bindest kirî, ew qinar e. Ew qinar Ew hêsinê qesab goştî pê ve dikin, heywana xwe pê parçe dikin, ji te re ew e yanî. Wê te bimîne ew cihê îdama te ye, tu pey îdama xwe ketî. Tu pey îdama xwe ketî ey dil, tu biçî wê de tu bimirî, yanî mirina te li wê de ye. Cezba tu revayî can li bal e. Ew cezba tu revandî birî cem xwe, ew cezmeya te dibit, ew tişta te bal xwe ve dikêşit dibit, ew vîn û daxwaza te hûlê kaş dike te dibit, can li bal e. Can li wê de ye, heqîqî can li wê de ye. Sirra tu vedayî ew xumal e. Sirra tu fedayî ew xumal e. Ew sirra ku ew sir, ew heybeta ku te dikêşit ew xumalî ye yanî an nexwe li mala xwe ye yanî di mehna jî divê di pê dikevin. Ew xumal e. Bawer te neê li zilf û xala malî me de hinduyan bi tala. Bila baweriya te bi zilf û xala tune neyê ey dost, ey dil. Ev zilf û xalên rûyê wê tu hema pay wê tune bikevî û nû ya me ji wê dê derbas bibe. Malî mede hinduyan bi talan. Malê xwe nede hindû, hindû, hindû hindûyî ne, hindû yanî me vê dê mexseda xanî jê kezî ne, keziyên wê hindû ne yanî wan reş in. Hindûyî jî reş in. Yanî tu wek wek dî jî hindû insana dikujin. Yanî ev keziyê hene wê te kujin yanî wê te wê te talan kin, wê te meho kin. Tu bi vî meqamî rê ve neçe dibêje çi bêje dilê xwe. Yanî me li vê dide ev tê fêmê. Mihnet muhbetê mihnet dizûr in. Seydayê Cizîrî jî dibêje, Ev eşqa henê zor e, yanî mihnetên wê gelek hene, mihnet û belayê wê pir in. Tu pey wê mihbetê ketî, mihnetê wê zehf in. Îca min me cem ehlê tesewufê, cem ehlê wehdetul wucûdê, Aşiq û meşûq di eweliyatê de di destpêkê de yek bûne. Di destpêka xwe de aşiq û meşûq vîn û daxwaz û hemî yek in. Paşê wextê di eşq vîn derdikeve alema sûrî, alema şeklî di wê dide melûme hêdî Xwedê Teala dibêje, dibêje hedîsekî qudsî ye, dibêje dibêje kuntu kenzen mexfiyen. Fearadtu en an feahbabtu en u'rafe fexelaqtul xelqe liya'rifûnî. Bêje ez kenzek mexfî bîm. Min xwest ku xelk hij min bikin, ez bêm hijêkirinê û min xelk xulq kirin da min nas bikin. A bêje ew aşiq û meşûq her du bi hev ve ne. Bêje yanî dîtina ehlê tesewufê de wele ye. Xwedê Teala li vê dê de Dixwaze ku aşiq çêbin, manî me hêdî xwe xelqê xulq dikit. Vêca ew eşqa ewilê ku heyî, ew eşqa ku Mano nika bi nav jî bike, wê eşqê têxi di va zilfa de, têxi di va xala de, têxi di her tiştekî xweş û rind û baş bit, bi wê eşqê têxi di wê de de aşiq jî mubtela dibin. Mubtelayê wê di, heger zilf e mubtelayê zilfê dibin, heger eşq e mubtelayê eşqê dibin, eger ka çi ye mubtelayê bejnê dibin. Malûm di vê de de Xanî vê dixwaze, dibêje di vê eşqa mecazî ye li wê dê de. Eger tu bixwazî biçî eşqa daîmî ya heqîqî li piş wê perde ye. Ev perdeke Xuda xulq kirî da ku bê naskirin. Ema di bin perdê de eşqa heqîqî heye, vîna heqîqî heye. Di wê dê de tabî mesele dûvdirêj e û ne cihê wê ye jî û em jî nikarî bînî ziman. Îca vê dibêje, dibêje bawer ne bawer te ne ê zilf û xalan. Ev zilf eger xal eger xweşik in, rind in, tu pey wan bikevî jî qet baweriyê lê neyne. Malî mede hindûyan bi talan. Tu malê xwe, canê xwe tê dî hindû, hindûyê kujin yanî wê te kujin, wê çin tê di vê re henê de bixusirî. Eger te bivê tu bigihê eşqa heqîqî ji vê mertebeyê derbas bibe. Pamende mebe bi tarê gîsû. Sergeşte mebe bi qewsê ebrû. Her çendî xelîlî ey belakeş. Gulzarî li te dibîte ateş. Teşbîhê te sedhezarî bilbil. Sed carî bikin fîxan û xulxul. Perwane sifet li pêşî werdan her dem disojin bi dax û derdan. Bêje pabende mebe bi tarê gîsû. Paybend, me digot peybend. Me carê tavetin me bi xwe jî avêtiye lingê dewarên hespîn da xatirê nerevin. Yanî paybend bî, anê qunçekîk pê ve bî me çêdikir û rehmetiya diya min çêdikir, me carê lingê dewara vedikir da qene dûr neçin. Bije ew navê peybend e. Bije peybende mebe bi darê gîsû. Yanî bi tarê gîsû. Vêca tu vêca xwe peybend neke, paybendê niha vêca xwe pê benkê gîsû pê benkê keziya. Hema mehbeta xwe bi keziya ve girê bidî, ew kezî wê te paybend kin, wê dest û lingê te girê din ha. Sergeşte mebe bi qewsê ebrû, serxweş jî nebe bi va qewsên ebrû û hîlanên wê jî hende welê bi ser serê xwe xwe winda neke, xwe winda neke ew der na yanî manî me eşqa meqamê fenayê heye, meqamê beqayê heye, meqamê meqamatên merhele hene war bi war in ev îşê henê. Bêje di vê de de xwe mijûl neke yanî di va de hene yanî heqîqî eger hûn bixwazîn bila meqseda hewa hemî alema beqayê bit. Alema fenayê pêşiya alema beqayê ye. Ha dibê di wa de de xwe mijûl nekin. Di wir de de xwe mijûl nekin. Seydayê Cizîrî vê de gel xweş dibêje. Ne cihê wê em nikarî bibêjin. Dibêje yanî min neqdê dil û can bi fenayê bi selem da di beqayê bi selem da wexta min selem da di xatirê ez bigihim min fenayê da diqine ez bigihim beqayê. Yanî Seyda wê manê de dibêje halê hazir xweş nayê bîra min. Her çendî xelîlî ey belakeş. Gulzarî li te dibîte ateş. Ey belakeş, ey ew zanê xwe yî bela. Çendî ku tu xelîl î, tu wey Îbrahîm Xelîl bî jî. Wey Hezretê Îbrahîm di nava agir de jî bî, gulzarî li te dibîte ateş. Erê tu Mihneta te, cezayên te, şeklên te tu wey Îbrahîm Xelîl jî bî. Îbrahîm Xelîl muhebbeta heqîqî ve mijûl bî. Eşqa heqîqî ve mijûl bî. Tu ya suwerî ve mijûl î. Gulzarî li te dibî te ateş. Yanî baxçe dahî, cihê gula dahî wê ji te re bi ateş, wê bi agir. Eşqa heqîqî ve Îbrahîm Xelîl mijûl bî, dûjeh jê re bî baxçe. Tu bi eşqa suwarî ve mijûl î, baxçe wê ji te re bibe dûjeh. Teşbîhî te sedhezarî bilbil, sed carî bikim fîxan û xulxul. Eger wek te hezar bilbil hezar xulxul û milmila bike heta êvarî birêsin. Perwane sifet li pêşî werdan. Wekî perwane li pêşî gulan biçin û bên û biçin û bên û biçin û bên. Her dem disojin bi dax û derd. Wê her wextî xwe bi şewitînin biçin. Yanî meqamê fenayê de lazim e însan fena bibe da bigihe beqayê. Ha eger vêca ev meqamê siwarî ji te re ey dilê min meqsed e tê li wê dide bimînî tu. Pişt perdê nakevî. Wextê tu pişt perdê nekevî jî te tiştik ji xwe fêm nekir. Ey dil te di xwe daye ey dilê ey dil te di te xwe daye ber hewayê qesda te ew e bikî sefayê. Emma ji tebîbê işqê sadiq min zaniye bû te re muwafiq. Perhîze ji qismê muştehatan, teqwaye ji van mulezzezatan. Her çî ku muxalifê hewa ye, eynê wê ji bo te re şîfa ye. Ey dil, Behsa dilê xwe dike dîsa. Te xwe daye ber hewayê, te xwe daye ber vê hewa eşqê, eşqa vînê, te xwe daye ber. Ê madem te xwe daye ber, qesda te ew e bikî sefayê, vêca tê di vê dê de sefayê xweşiyê bînî. Ev ne mimkun e. Zitê hev in. Tê li vê dê de mihnetê bînî, muhbetê, mihnet dizûr in. Tê wê mihnetê, tê cezayê bibînî, tê îşkencê bibînî, tê nexweşiyê bibînî. Madem kî te eşqa heqîqî divê, xebera te ji te hebe, ti rehetî li vê dê de nînin. Mîsalkê tînin Seydayê Xanî dibêje, Emma ji tebîbê eşqê sadiq, bêje tebîb û doxtor û Bijîşkê eşqê sadiq min pirsiye. Doktor kurdî dibêjin bijîjik biwarke. Ez dibêjim min ji wa tabîba pirsiye, min ji wa doktora pirsiye, min zaniye bo te re muwafiq. Tiştek muwafiq kêrî te bê îlacê kêr te bê ey dilê jarê reben min ji te re dîtiye ne hewce tu xwe her tu xwe babijî tu xwe her de babijî. Çiye çi gotiye min tabîba tabîbê eşqê sadiq doktorê eşqa sadiq çi gotiye ev gotiye. Perhîz e ji qismê muştehatan. Çiqa tiştê dilê te bixwazit hewa nefsa te bixwazit xwe ji bide alîkî. Teqwa ye ji van mulezzezatan. Çiqa tişta lezzetê ji te re çêkî gerek tu xwe bidî alîkî. Ê işqa heqîqî, işqa mecazî de lezzet hene. Lezzet hene. Însanek bigihê mehbûba xwe. Însanek bigihê vîna xwe, daxwaza xwe lezzet e. Ê ev lezzet Dibêje ne baş e. Lazim e tu xwe ji va lezeta bidî alîkê. Lazim e tu va lezeta şûnde bavêjî. Herçî ku muxalifê hewa ye, her tişta muxalif yanî dijê hewa a nefsa te ye, dijê daxwaza nefsa te ye, eynê wê ji bo te re şîfa ye. Şîfa heqîqî, şîfa baş, Şîfa rastî ya ku te sax bike ew e. Nexwe tu tu hema welê tiştekî welê bê û biçit, zewqekî welê bê û derbas be biçit bi wê zewqê tu sernakevî ey dilê min ji dilê xwe re dibêjin. Dewam dike dibêje min Pirsîne ji min pirsîne bê guman ji Luqman. Xasiyetê şerbetan û Luqman. Herçî ku şirîne eynî daye. Herçî wekû tehle ew dewa ye. Ew çendî ewî digel dilî got, naçarî dilê dilî bi wê sot. Du kel ji herareta Suweyda rabû tijî bû mehel û sewda. Bije min pirsîne bê guman bêşek bê şubhe ji Luqman. Min ji Luqman pirsiye. Luqman di Quranê de behsa wî derbas dibit. Ev Luqman Hekîm dibêjinê. Pêxember e ne pêxember e tartişma derheqê wê de heye. Lê ya hatî meşhûr bî ku Hekîm e. Lewra Seydayê Mela Xelîlê Siîrdî jî dibêjit, Di Luqman û Îskender lec Di Luqman û Îskender lec meke, ne peyxemberin wî inadê meke. Ne peyxemberin inadê meke yanî peyxemberiya wa. Ne, ema di Quranê de navê vî hekîmê hene derbas bûye. Dibêje min pirsîne bê guman ji Luqman. Min ji Luqman pirsiye. Bê şek û şubhe. Xasiyetê şerbetan û Luqman min çi pirsiye? Min xasiyet û özellik û xusûsiyet û xwarin û vexwarinê min pirsiye. Ev Luqmana dudê mana geza nanî ye. Ya ewil navê Luqman e ya dudê geza nanî ye. Min geza nanî û geza vexwarinê min jê pirsî min got gelo xwedîkî wê çi oçê bide yanî ev çawa nin tu çi jê zanî? Ji min re got, Got herçî ku şîrîn e eynî daye. Herçî wek ku tehl e ew dewa ye. Ku herçî tişta şirîn bit eynê da e, bela ye, nexweşî ye. Nexweşî di şîrînayiyê de ye. Ê tu bigê mehbûba xwe jî ew jî şirîn e, nexwe ew jî nexweşî ye. Teşbîha wî çiqas xweş e na? Yani çawa tiştê şirîn û beqlawat û şekir û ev tiştê ku em dixwîn a vî goştê henê zêde danî ser lasê xwe eynî daye. Tu bi vê dinyayê de bikê eşqa xwe ya mecazî jî ew jî şîrînayîkê xweşikê ji te re çêdikit ew jî daye. Ha, herçî wek ku tehl e ew dewa ye, tişta tehl dewa ye. Tu bi eşqa xwe de fena bibî, tu xwe bişewitînî wey perpelîstankê, xwe pişt perdê bêxî bikevî beqayê de bigihê behra mezin, Nuqte bi behrê giha, ew nuqte ku bigihê behrê, ha hingê bû ji te re bû dewa. Ew çendî ewî digel dilî got, naçarî di dilê dilî bi wê sot. Erê ji dilê xwe re ev çendî got, mem ji dilê xwe re ev tiştê got, bê hemdê xwe dilê dilî jî sot. Yanî dilê dilê xwe jî sot. Ciğerinin ciğerini de yaktı. Dûkel ji herareta Suweyda rabû tijî bû mehel û sewda. Dûkel bi ser ket ji vê herareta qelbê wî, ji vê herareta Suweydayê wî, ji vê herareta dil û hinavê wî Wê reşkê reş dilene navin ka çine bî dûker rabû tejî kir mehel û sewda yanî mehem serê wî û tejî kir dûkel bi ser ket qehrê da pêş rabû ve ji dil duxan û yehmûm reş kir li serî dîmax û xeyşûm. Neynîkê xeyalê bû mukedder, ayîneê eqlî bû muxeyyer. Ewrek te digû ji erdê re bû, ev razî li asîman cema bû. Wî ewrî ji nîveka hinavan xûnbarî dikir bi herdu çavan. Rabû ve ji dil Duxan û Yehmûm, Duxan û Yehmûm her du jî yek in. Bi cid Duxan rabû ser xwe, Duxan ewa ji agirî re dibit. Yehmûm jî ew Duxana reş e û dîmanê welê nêv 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 dîmanê de dîmanê welê pêtik reş jê re dibit, li hev du diqulibit. Reşkirine li serî dîmax û xeyşûm. Ew doxan vêca dîmaxê wî xeyşûmê yanî xinxinkê wî em dibêjin, ew xinxinkê hene reş kirin lê. Neynîkê xeyalê bû mukedder. Ew xeyal te dî wey eynika ne xeyala mirov wey eynika mirov di xeyala xwe de fetke her derî. Ew xeyala wî bû mukedder welê tarî bî êdî nekayî tişkê tê re bibîne. Ayîne ê eqlî bû muxeyyer. Eyna eqil ku eqil jî mîzana eyne ye pê tişta bibînit, eqlê wî jî tevlî hev bî, ew jî muxeyyer bî. Ewrek te digot ji erdê re bû, te digot ewrek reş, ewrek tarî ji erdê re bû, evrazî li asîman cema bû, rabî ser xwe çû asîmana kom bî li wê dê berhev bî. Wî ewrê ji nîveka hinavan, ev ewrê henê ji nîveka hinavê wî derdikeve. Yanî nîveka hinavan xûnbarî dikir bi her du çavan. Vî ewî ji nava dilê xwe, yanî em bêjin ji binê dilê xwe, ji nava dilê xwe xwînbarî dikir bi her du çavan, bi her du çavan xwîn ji xwe dirişand. Ez dibim qey vê dê bes e, deqîqên me bî 25, em ê hema li vê dê bisekinîn û carek dî jî bixwînîn. Her çendî tu çûyî ber derê dost, lê dost li nig min e li wî post. Qet da te hebandî bû te dare, zilfa tu cefandî ew kinar e. Cezba tu revayî can li bal e, sirra tu vedayî ew xumal e. Bawer te neê li zilf û qalan, malî me de hinduyan bi talan. Paybende mebe bi bi tarê gîsû, sergeşte mebe bi qewsê ebrû. Her çendî xelîlî ey belakêş, gulzarî li te dibîte atêş. Teşbîhê te sedhezarî bilbil, sedcarî bikin fîxan û xulxul. Perwane sifet li pêşî werdan, her dem disojin bi dax û derdan. Ey dil te xwe daye ber hewayê, qesda te ew e bikî sefayê. Ema ji tebîbê işqê sadiq min zaniye bû te re muwafiq. Perhîze ji qismê muştehatan, teqwa ye ji van mulezzezatan. Herçî ku muxalifê hewa ye, eynê wê ji bo te re dew şîfa ye. Min pirsî ye bê guman ji Luqman xasiyetê şerbetan û Luqman herçî ku şirîn e eynî daye herçî wekû tehl e ew dewa ye. Her ew çendî ewî digel dilî got naçarî dilî dilê dilî bi wê sot. Dûkel ji herareta Suweyda rabû tijî bû mehel û sewda. Rabû veji dil duxan û yehmûm, reş kir li serî dîmax û xeyşûm. Neynîkê xeyalê bû mukedder, ayîneê eqlî bû muxeyyer. Ewrek te digot ji erdê rabû, ewrazî li asîman cema bû. Wî ewrî ji nîveka hinavan xûnbarî dikir bi her du çavan. Bila em li vê de bisekinîn heta carekî dî em bigihin hevdu, hûn hemû tev de bimînin bi xêr û xweşiyê de.